Ve selamu ala seyyidina ve nebiyina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmaîn. Dersa me îro şerha Minhacê Mehellî behsa mehrê ku mêrik jinik mehrê hîbey mêrê xwe bike û hê duxûl çênebûbe, temas çênebûbe û mêrik jinikê berde meher çû ya jinik bû deyndar e wisa dibêje. Welew telleqe qeble duxûlin ve ba'de qabdi sidaqi. Mêrik jinik berda di berî ku îlîşkî pê re bike û hema piştî ku sîdaqa xwe girt. Yanî mehra xwe girt û duxûl çênebiye mêrik wê berda. Û weqed zale milkuha enhu û milkiyeta jinikê ji wê sîdaqê derket, zayîl bûye, derketî. Mesela wekî çi kebeyîn, rabiye sîdaqê daye wê ji rabiye daye bi xanîkî. Ew hîbetî ya rabiye hibey birê xwe kiriye. Me'e îqbadîn ew etqî. Û ku jinik jî qebdê yanî ê ku daye wî qebdê wî kiribe yanî dabê qebd kiribe pê re yanî dabe wî teslîmî wî kiribe we ya xwe dehîbe be mesela tişkî din be wî mehra xwe kole ya aza kiriye. Ez zanim. Ke bey'in ew hîbetîn me'e îqbadîn. Û îja ke etqîn jî ha. Ke bey'in ew hîbetîn û ke etqîn. Eqab ser wê dir baba. Me'e îqbadîn ew etqîn. Na na. Ez zanim. Yanî etq, etq jî ayrî tiştekî ye. Yanî etq nakeve binê bey û hîbê. Bey û hîbe tê de qebd heye. Ama ke bey'in ew hîbetîn me'e îqbadîn. Û ya jî ke etqîn. Etq da ew tune, qebd me bi tune ji xwe aza kir tamam. Lê ewsa ye ha. Ha. Belê zanim. Di vê durumê de ê çi bike? Fenisfu bedelîhî min mislin fil misliyî ve qîmetin fil muteqewemî nîvê bedelê mehrê ew ê mêrik jinikê bisîne. Tamam. Çimkî mêrik tev teslîm kiriye. Piştî ku teslîm kiriye bi jinikê ji va biye ya firotiye ya xwe degiş kiriye ya çi kiriye kiriye ew ê nîvê bedelê duxûl çênebiye nîvê bedelê jinikê bisîne. Wextê ez zanim efwen. Wextê eyn wextê eyn zail bû dîrek bedel dikeve dewrê. Ê bedel jî bedel ya mîslî ye ya jî muteqewim e. Ah. Belê zanim. Fe în kane zale ve ade. Tamam. Eger ev sîda ji destê jinikê derketbe û carnêka vegeriye be bal jinikê ve de zale ve ade qebla telaqil mezkûr. Di berî telaqê de wê gavê teelleqe zewcu bil eynî fil asah. Ew ê mêrik xwe bi çi va bigire bi wî malê ku daye xwe wî va bigire. Çimkî ew mal carnêka hat ket destê çi. Yanî xwe fenis û bedelîhî nîn ha ew eyn e. Çimkî wê eyn destê jinikê de ye. Fil asah çima li wücûdiha wücûda eynê fi milkê zewcetî. Xweş xweş. Di milkê jinikê de ye ew ê bêje nîvê vî mala ê min e tê bikî. Wesanî yenteqîlu îlel bedelî. Gotiyekî qewlê didiya divê ew ê neqil bibe eyn nade bedelê eynî. Çima li ennel milke fil eynî mustefadun min ciyetî geyrî sîdaqî. Milkiyeta di vî malî de tê îstîfadekirinê ji terefekî ne sîdaqê da. Terefê sîdaqê dabûyekê jinik da. Ku da eybdar derket ew mal carnêka ku jinikê vegeriya ê tamam eynê mal ew ê mêrik dawa eynê mal bike ama ew yanêka ne ji terefê sîdaqê de ye ji terefê vegerandinê de ye. Ne ku em bên eybdar derketiye ez zanim. Bi bên eybdar ji derketiye dîsa hinkî ew dikeve destê viya. Em bêjin erebekî ye erebe. Erebê daye jinikê, jinikê rabiye ereba xwe firotiye. Çendekî tê çi ye çi ye eynî wê ereba xwe tekrar kiriye. Ê tamam ku kiriye. Kiriye we ya xwe vegeriye. Firq tune. Erê yanê ku kirî be indî ketiye binê milkiyeta wê. Ama ne bi sîdaqê ketiye binê milkê de cara diya bi başqa cîhetekî din. Feiza kane zale ve ade. Enî bi şeklê ewdet be ji me be. Tamam e. Tamam. Ev ya di vê durumê de ev ya çi bû? Welew telleqe ve qed zale milkuha anhu fenisfu bedel. Tamam e. Pekî eger îca jinik mehra xwe bide mêrê xwe. Ev ya mehr ji destê jinikê derkeve, îca mehra xwe bê mêrê xwe bike çawa be. Divê kî welew wehebethu lehu eger jinikê hîbe kir ji mêrik re weheb sîdaqa xwe lehu ji mêrik re sîdaqa xwe da mêrik summe telleqe qeble duxûlî di berî duxûlê de rabû jinik mêrik jinikê berda. Tamam. Û jinikê jî ew sîdaqa ku daye mêrik, yanî mêrik daye jinikê, jinikê jî rabû hibey mêrik kir. Ew ê çawa be? Fel azher, qewlê azher, enne lehu ji mêrik re heye nîsfe bedelîhî, nîvê bedelê vê sîdaqê. Ji xwe ev sîdaq gihîşte mêrik. Ev sîdaq ji xwe gihîşte mêrik, ji bo ku bi telaqa qeble duxûl mêrik dibe xwediyê nîvî, jinikê jî tev da yekê, ê ku tev da yekê gere nîvê dinêka jî nîvî wî malî jî dîsa bike. Zanî ez zolam çawa ye? Çunkî ew eyn, ew eyn ji ortê çi ye? Deqekê ez zolam. Ew eyn ji ortê çi ye? Bedel dikeve dewrê. Ew eyn bi hêbbekirinê, eyn weke firotana wê, wekî azakirinê me berê derbas kir. Ew jinê hêbeyî mêrik kir, ji destê jinikê derket. Piştî ku derket, evî malê anê ka. Mêrik ji rabû vê jinikê berda, ê jinikê ji rabû hêbeyî mêrik kiriye. Ê nîvî jî heqê mêrik e û ev tiştê ku ê mêrik bistîne jî jinikê hêbeyî wî kiriye, mecbûr ew ê çi bike? Ew ê nîvê vî tiştê ku hibey kiriye nîvê wî ew ê ji minik re peyde bike bide. Nîvê bedelî wî, nîvê bedelî wî, belê. Nîvê bedelî wî, nîvê wî bedelî, eşq bedelî wî ew çû bedelî wî. Mîn mîslîn ew qîmetî. Tamam. Çima? Li'ennehu milkuhu qebla telaqî mîn xeyrî cîhetî. Çimkî ev mehr, ev sîda milkê mêrik e di berî telaqê de. Çimkî jinikê hêve kiriye cê re. Deyja milk berî telaqa ku mîn xeyrî cîhetî ne ji cîhetê mêrik de ye. Cîhetê jinikê de bîye malê mêrik. Jinikê de yê. Wê gavê ew ê çi bike? Nîvê wî malî jî ew ê jinik peyde bike têke serê û ji xwe wî dayikê ê dijî bidê ya jî bidê. Min xeyrî ez olan min xeyrî cîhetihî min xeyrî cîhetî telaqî bêje. Li'ennehu milkuhu qebla telaqî. Tamam. Milkê mêrike di berî telaqê de mîn xeyrî cîhetî. Yanî milkiyeta wî ne ji cîhetê telaqê de. Aha, çunkî bi telaqê jî tediye. Yanî çunkî milkiyeta wî ji cîhetê hîbekirina jinikê de ye. Aha, tamam. Wesanî Azher ewa ye qewlê didiya la şey'e lehu tişkî ji mêrik nîsiv mîsiv tişkî jê tune. Çima tune? Li'enna jinik eccelet lehu ma yestehiqu bittelaqi. Ecele kiriye ji mêrik re çi jê re ecele kiriye? Ew tiştê ku ew ê bibe misteheqê wî tiştê wî malî Bi telaqê. Bi sebeb telaqê Hema pêşin daye. jinikê berî ku telaq wê bike Rebî heqê wî daye. Yanî weke hê deynê yekî neyê mev deynî yî bidê kê. A yanî pêşin daye kê a. Car qadinê heqî jê re tune. Bele. Ve sewan qabadathu qeble hîbetî em la. Hinî di vî qewlê anêka da çi jinikê qebz kiribe vê sîdaqê di berî hîbêkirinê da em la çi qebz nekiribe. Yanî mesela dibe Sewan ku. qabadathu em la fî cereyanil qewleyn. Di cereyana her du qewla da çi qebz hebe çi tune be ev her du qewl têda ca dibe. Yanî qewlê ku dibêje, qewlê ku dibêje tiştekî jê re. Tune û qewlê ku jê re divê tiştekî jê re heye, qîmet nîsê wî jê re heye. Nîsê bedelê jê re heye. Qewlê asel, qewlê nika divê tişkî tune ji xwe wa dayekê qetiye. Ez ona. Yanî li ba mêrik e, hê li ba mêrik e, mêrik daye jinikê, da li ba mêrik e, hê jinikê qebd nekiriye rabe hê bey mêrê xwe dike, dibe. Erê dibe, hîbe bike dibe, hîbe kiriye. Belê belê. Qebd nekiriye. Eva ewil da binê qebd hebû ha. Welew wehebetu suma taleqa qeble duxulî fa enne nîsaha liennehu milkuhu. Belê zor. Kerem ke. Weqîle, qîle gotiye, În wehebetu qeblel qebdî, eger ku jinikê hibey mêrik kiribe berî ku ji mêrik bistîne, lem tercî qet'a. Îbarê te lem tercî e? Lem tercî qet'a. Jinik kesîn venagere. Çû yanî kesê derket çû. Neşten yew rabîa hibekirî. Ve ala hada ey Azher, ser qewlê Azher, lew wehebetu en nisfe. Nîvî hibey mêrik kir. Tev nekir îca nîvî hibe kir. Felew ji mêrik re nisful baqî. Nîvê nekirî ew jî para mêrik e. Ve rib'u bedelî. Şimdî nîvî jinikê hibe kiriye. Ji wî nîvî hibe kirî re jî nîvî rubi'a bedelê wî ye. Bedelê wî çiqas be rubi'a wî jî çimkî nîvî ji bo hibe kiriye nîvê nîvê nîvî dibe rubi. Dorî ye. Yanî ez oran ez camê jê fehm kiriye. Em bên 100 kağıd be. 100 kağıd be. Nîvê 100 kağıdî çi ye? 50 ye. Tamam. Ê 50 hibey mêrik kiriye. Ê zatî ku talaqa qeble duxûl çê bû 50 ji xwe ê mêrik e. Tamam. Ê ev tiştê ku hibey kiriye ev ya para jinikê bûye. Ê para xwe hibe kiriye ew ê nîvê çaryeka para xwe jî nîvê ye. Nîvê nîvî yanî ku dibe çaryek yanî 25 cêbê têke serî û ê bide mêrik. Ez olam ca min fehm kiriye. Mesela meremisir 100 e. Rabû 50 nîvê meremisirê hê bekir ji mêrik re. Eger mêrik rabe wê berde ew nîvê 50 wî yê ku maye ew ê 25 jî carka din mêrik fetlîne. 75 dikeve destê mêrik û 25 jî jinikê re dimîne. Sana bije. Sana bije? Felew nisful baqî. Nîvê baqî ji xwe 50 ê mêrik. Evî 50 ku bey mêrik kiriye jinikê, nîvî 50 jî ku rubi'a tamamî ye, avê rubi'a hanêka jî ew ê jinik ji xwe ê ku hibe kiriye, hibe kiriye ew rubi'ekî dijî bidê kê. Yanî mêrik 25 kağıda kar dike. Ez olam. Welew lew wehebetu en nisfu. Nîvê wî me'na misra me çi Welew wehebetu en nisfe. Tamam deqekî me'na misra me kompîle çi qas e? 100 kağıd. 100 kağıd. Ha nîvê viya hê bekir ji mêrik re. Newsa? Ha. Tamam. Ê piştî berdanê ku ê berde felehu ji mêrik re heye nisful baqî. Nîvê ev ê mayî 50 destê jinikê de maye. Ha nîvê wî baqiyê û we rib'u bedelî kullihî. Hem nîvî wî heye hem û çaryeka tamamê wî. Ê ji xwe rib'u Çaryeka bedelê tamamê. Ê her du yek nînin. Nisfê baqî û rib'a bedelê kullî. Ev her du yek in ha. E? Her du. İbare ew dibêje lê mere wehebetu en nisfe. Tamam. Nîvî hibe kir. Tamam. Felehu nisful baqî ê nîvê mayî ji xwe mêrik jinikê berda nîvê mayî ê jinikê. Ê mêrikê. Di nîvê mayî ê pekî jinikê ê nîvê xwe teslîm kiriye. Ji nîvî teslîmkirinê re jî nîvê ê teslîmkirî ku dibe rubi'a tamamî. Ê. Nîvê teslîmkirinê, teslîmiyetê rubi'a tamamiye ew qasî dijî jinik bide mêr. Yanî. Para mêrik Bi etfê dike ez roj bît ke 125. Çawa 125 û naw? Ê ji xwe sedî da yekê, sedî da yekê û. Bizim mêrik sedî da jinikê. Ê. Jinikê rabû 50 da mêrik hibe kir jê re. Ê. Dengê min tê te. Ê. Mêrik berî telaqê de jinik berda. Tamam. Ew pênciyê mayî ew ê mêrik jinik mêrik jinikê bistîne. Ê. He? Çima? Çawa bûye? Ew ê wî pênciyê din jî jê bistîne. Ew ê 50 jê bistîne, 50 ji xwe nîvê 50 para mêrik e ji xwe. Tamam. Telaqê qebl e dixûle. Tamam. Ê 50 jê bistîne. Ma 50 ku mêrik teslîm jinik teslîmî wî kiriye. Ê. Ê jinik para jinikê ye diya teslîmî mêrik kiriye. Ew ê jinik çariyeka temamî we ya xwe de ev para ku para jinikê nîvî nîvê para xwe we ya xwe de çariyeka temamî ew ê ew jî wî jî bide mêrik. Yanî ku ji xwe tişkî jinikê namîne jinik deyndar dibe 25 kaxda jî dike serî. Bila hibe nekir. Ê deqekê çima ew ê 20 rubea bedelê çima bide a min wî fehm nekir ha. Binê di a ewil de dîqet bike dê ewil de fel aze enne lehu nîsfe bedelihî jî dibêje. Mînmîsîn ew qîmetî. Tamam ji xwe ji mêrik re ye. Bak mêrik tev jinikê tev dayekî. Tamam ji mêrik re ye û tiştê ku jinikê hibe kiriye bak tamamî hibe kiriye. Ji xwe ji vî tamamî ku hibe kiriye para jinikê nîvî dikeve. Dixûl çênebîye. Tamam. Mecbûr e jinik ji tamamî ku hibe kiriye nîvê nîvê vî malî jî carnê kawê bide mêr. Min fehm kir îja bise ez ja vejim. Min îja fehm kir. Hê teze min Adê îja fehm kir. ê dinê ka were, ê dinê ka de îja nîvî jinikê hibe kiriye. Piştî ku nîvî hibe kiriye, nîvê mayî ji xwe ji mêr kiraye. Ev nîvê ku hibe kiriye, nîvê wî jî nîvê hibeyî ya nîvê çaryeka teveyî ew ê dîsa jinik bide mêr. A mesele. Ez zonan. Kerem. Yanî mêrik jinik radibe nîvê nîvê merê nîvê merê hibe dike ji mêrê xwe re. Ne wisa? Tamam. Li balê ma nîvî. Evî nîvê mayî wextê ku mêrik wê berde nîvî bi hibê ji xwe standibû nîvê din jî bi telaqê distîne. Tamam. Nîv ji xwe nîv ji xwe dîrek dibe heqê mêrik ne wisa? Tamam. Anî îja ew çariyekê bi çi distîne? Mêrik mêrik çariyekê bi çi distîne? Çariyekê jî ev çariyek jî nîvê tiştê ku hibe kiriye ji mêrik re ye. Nîvê wî ya rub'a kullî ye. Ev ya jê wê dê jinik bidê kê hê xelas dibe. Çima wî bidê kê? Binê çimkî jinik rabiye nîvê mehra xwe daye mêrik. Tamam. Ew nîvê ku dayê hîbe kiriye jê re. Tamam. Para wî nîvî ye ji xwe. Tamam. Telaq qebl e dixûle. Tamam. Ew nîvê dinêka ji xwe ê mêr. Piştî ku vî nîvî hibe kiriye, evî nîvî anêka ew ê rubea vî nîvî jî ya rubea temamî we ya nîvê vî nîvî jî ew ê dîsa jinik bide mêrik ji bo ku temamîlen çimkî wexta ku telaq qebl e dixûl çêdibe evî nîvî tê dibe tê tê kirin bi nîvî. Ê hibe kiriye, piştî ku hibe kiriye tişkî jinikê re nemaye û bi ser de jî ew ê nîvê vî nîvî jî bide ku dibe çaryeka temamî hê jinik xelas dibe. A mesele. Di ê pêşîn de binê. Di ê pêşîn de wexta ku tev hibe dikir nîvê temamî car di mêrik disene ji jinik. A di vir de jî ca nîvî hibe kiriye ew ê nîvê nîvî dîsa jinik mêrik jinikê bistî. Evet. Yanî berî berî ku piştî dixûlê biya nîvî bû. Ku piştî dixûlê biya mere Misir nîvî jê re bû. Ne wisa? Dixûl tune, no mesela teva de dixûl tune ye. Ê dixûl tune, tamam ku dixûl tune û mêrik rabe nîvê wî bi hibê bistîne. Û piştî ku wê berde jî nîvî distîne û qebile. Rib'a temamî nîvê ê ku para jinikê. A, belê. Îja ku bi qebile dixûle jî ji xwe ji jinikê re nîvî wî hebîye. Ne wisa? Tabî. Ha. Tabî, tabî. Ji jinikê re nîvî wî hebîye, nîvî wî kompîle ji xwe ve rabîye daye mêrik. Hibe kiriye. Ê nîvê din jî ê bidê kê? Nîvê din jî ê bidê kê? Nîvê ew kê jî ye? Nîvê ji xwe para mêrik e diştîne, ev nîvê ku jinik hibe kiriye ew jî diştîne. Ye ji bo ku evî nîvê anêka dibe nîvî ya, telaq qebla dixûle ya. Ha evî ew ê rib'a viya jî bide. Ew ê rib'a wî jî bide ha. Ramiş. Çêbû ez zanam. Yanî 125 mêrik distîne ha. 125 mêrik distîne. Tamam. Wela xêra Xwedê. Tamam ez zanam. Kerem ke. Ve rib'a bedelî kullî ve fî qewlîn di qewlekî de en nisfel baqî tenê. Evet. Yanî wexta ku nîvî hibe kiribe û nîvî nekiribe ew nîvê mayîye bisîne daha tişkî zêde ji mêrik nas, jinikê nasî. Belê. Çima? Liennehu mêrik îsteheqe nisfe bittelaqî ê ve qed wecedehu û mewcûdî wî nîvê xwe bû feyaxudu ew ê bigire. Belê. Ve tenhesiru hîbetuha minhesira hiba jinikê fî nesîbiha di para wê de minhesir e. Ê para wê nîvî ye, nîvê xwe da xwe da tişkî wê nemaye. Tişkî ku heye hela deyn bike di canê ka bidê. Evî qewla daha xweş. Belê. Ve fî qewlî, di qewlekî de, yetexeyyeru beyne nisfî kullihî Beyne bedelî, ez zonan beyne bedelî bedelî kullihî. Di a min de, Seyda îbarê ew e, Ve fî qewlîn yetexeyyeru beyne bedelî nisfî kullihî. Ew nisfî ba. Bedel jî heye ha. Ve fî qewlîn yetexeyyeru mêrik mixeyyer e beyne bedelî nisfî kullihî. Ew nisfil baqî. Ew nisfil baqî. Ve rub'u bedelî kullihî. Beyne bedelî nisfî temamî. Û yaxud de çimkî nîvî hatiye hîbekirin. Tamam. A bedela nîsfê temamî ew yaxud nîsfil baqî bedela nîsfil baqî û we rib'î bedelî kullî. Rib'a bedelê temamî di qewlekî de jî ew e. Yanî hinka gotiye ê 50 bistîne zonan, hinka jî gotiye ew ê 75 bistîne. 75. Yanî ji xwe Toplam dike 125 milyon. Aynen, belê belê. Wala alevêrka xweş kiriye. Kema fil muharrar welew. Na na welew qale welew qale. Bir deqe ka bibînim. Welew qale min eliya. وربع بدل كله ولو قال نصفا بدل كله كما في المحرر كان أوفق. وفي قول يتخير بين بدل نصف كله بين بدل نصف كله أو نصف الباقي وربع بدل كله كما في المحرر كان أوفق. نعم. يعني شونا كله دا أزولم يتغير بين بدل نصف بقطع بدل نصف بدل النصف كله نقطع بدل النصف نما بقطع كما في المحرر كان أوفق ولو عبر بأو أو نصف الباقي وربع بدل ونصف الباقي أو شنو أو إذا واوي بقطع. Şimdi gözüm ibare mehev nagina ha. Şema? İbare mehev kâne evfeqe velev kâle nisfe bedelihi ev ya evke. Velev kâle nisfe bedelihi dipey kâne evfeqe. Velev kâle. Velev kâle. Ve kavline la bu necmira. Sezil akhu adı cimnerim. Dakik. Dakik. Çi dikî? Ez li nusxa xwe a dinê binêrim û ja çawa ye tu divê îbarê me nejeve. Mana amin nayê mane kir, amin yanliş e. Ez wan ji te îbarê xwe bixwînim. Welew qale nisfun bedele kullihî. Welew qale nisfe bedelî kullihî. Na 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 nisfe bedelî kullî nabe û. Welew qale nisfun bedele kullihî di bedel nisfun û kullî kiriye nava parantezê ha. Di şûna nisfe kullihî ma bigota nisfun bigota kema fil muherrer kane ewfequ. Welew qale nisfe bedelihi kullihi wisa dibêje. Nabe nabe ew îbare nabe bis ez ew xwe da dijî derxim ew îbare ne rast e. Mesela bak. Hate reqema te çend e te got? Reqema min ez zoram 276 e. A di wê de bikevêk ya. Bir deqa nêzik bû. Ve fi qewlin yetexeyyeru beyne bedeli nisfi kullihi ew nisfil baqi ve rub'i kullihi kema fil muharrer. Fi qewlin yetexeyyeru beyne bedeli nisfi kullihi ew nisfil baqi bedeli nisfi kullihi ew bedeli nisfil baqi ve rub'i bedeli kullihi kema fil muharrer kane evfaq. Velev kale nisfu bedelihi kullihi. Ez olam. Ve La te ibare bixwîne, la ez nadim. İbare axwa da dim bixwînim. Ve fi qewlin yetexeyyeru beyne bedeli nisfi kulli ew nisfil baqi ve rub'u bedeli kulli. Kema fil muharrer. Ve rub'i bedeli kulli. Ez olam. Ve fi qewlin di qewlekî de gotiye yetexeyyeru beyne bedelî nisfi kulli ew nisfil baqi û ve rub'u bedelî kulli. Kema fil muharrer. Yetexeyyeru beyne bedeli nisfi kullihi û beyne bedeli nisfil baqi ve rub'i bedeli kullihi. Kema fil muharrer. Ez on muharrer de ew e. Kane ewfequ welew qale nisfe bedelihi kullihi nisfe bedelihi kullihi welew abbere bedele ew wala ibare ve neqşe. İbare nusxa min a dinê xweş nîna. He? İbare vê nusxa min a dinê xweş nîna. Te ana eva di destê min de te dîtiye? Nusxa min. Na. Bi te re tune? Tu wî îbareyê têxe ew kê la têxe bişîne ji me re. Ji bo ku ez mane kim. Ya nayê mane. Ev tê mane ke du nusxeyên min e, her du jî nayên mane. Mirxalê çawa? Namê çawa bişînim? Apo Neme? Bi hendî jî îhtiraz vî îbareyê dike. Ve fi qewlin yetexeyyeru beyne bedeli nisfi kullihi ew nisfil baqi ve rub'i bedeli kullihi kema fil muharrer. Îca kane ewfeqe ev tişkî bibêje ya yanî ev kane ewfeqe dibe cewaba çi? Qet îbarê xwe nîşanî min elo. Ez zanim. Ez kîtabê ji te re bavêjim dixwazî. Kullîhî ew nisfil baqî we rib'î bedelî kullîhî. Men. A îbarê te îcar rast e, ne îbarê te rast e, yê me ka yê min nîne, îbarê min ya niş e. Welew qale, eger bigota misenif, nisfe bedelî kullîhî kema fil miherez, negota negota binê welew yetexeyerû beyne bedelî nisfî kullîhî ew nisfil baqî we rib'î kullîhî welew îcar dewsa vê re bigotana welew qale nisfe bedelî kullîhî kema fil miherrerî kane ewfeqe daha dibûn biwata. Welew ebere bedele ew el-cariyetî alel-elsunî fî mîslî hazel îbaretî bîl wawî ew negota wawê bigotana kane eqweme. Awaya. Belê. Îbare rast e. Belê belê. Ez olam. Me îbarê te fam kir, îbarê te rast e êm yan nî. Seyda, di qewlekî da jî mêr muxeyyer e di navbeyna bedelê nîvê mehrê da we ya nîvê dinê û ji çara yekî temamê bedelê da kîjan qebûl bike. Tamam. Dibê kî welew qale eger ku musannifê gotibûna ku divaneke re gotiye fi qewlî yetexeyyeru beyne bedelî nisfîn welew qale nisfe bedelîhî bedele nisfî negota gota nisfe bedelîhî bedelî kullîhî awa bigotana lekane ewfeqe ew ê daha uygun bûya. Welew ebere bedele ew el-cariyetî alel-elsîne çûna ya ku dibê ew nîsel baqî we rib'il kullî di dewsa wî de negota ew bigota bi wawê bigotana fî mîslî hadel kelamî bil wawî kane eqweme yanî ku ê bigota çi? Ê bigota we fî qewlin yetexeyyeru beyne nisfî bedelîhî kullîhî û we nisfil baqî we rib'î bedelîhî awa bigota. Awê ji gavê daha uygun dibû. Welew kane sidaqu deynen. Feebre'ethu mînhu. Sidaq jinikê negirtiye û got tu ji sidaqa min te bêrî kir. Thumma talleqe qeblel wetî lem yerci aleyha alel mezheb. Birik bal jinikê ve venagere. Çimkî tiştê key bê jinikê dayekê. Daye ara çi jê çi dixwaze? Dawa çi lê dike belê. Bi xîlafî hibbetil eynî. Ku hibbetil eyn be wê gavê ji heqekî wî mêrik dimîne. Te hibbe kiriye ew tiştê ku min daye te hibbe kiriye ewî hibbê anêka heqê min ketiye nîvî, nîvî biye ê min tê ew nîvê te tev hibbeyî min kiriye tê nîvê din jî li ser min vegerî. Goya rubi'a kullî tê vegerî. Di her ya pêşî de derbas kiriye. Belê belê çêbû. Wel ferqu çi ferqa ku jinik hêbe bike û bêrî bike, îbra bike, ferqa wî çi ye? Ennaha jinik fî deynî lem te'xuz mînhu malen, ji mêrik tiştî negirtiye. Yanî qebd jî nekiribû ha. Bi qeyd qebd jî nekiribû. Viya bi deyn li ba mêrik mabû. Ê nêhêrt wayê nade nade hema got min te bêrî kir heyra ah. Ê tişkî jê negirtiye ji xwe. Negirtiye ji xwe tişkî negirtiye. Welem tettasil ala şey'in. Na na welem seyda ha. Welem tetehassal belê. Û tiştekî hasil nekiriye. Ê piştî ku hasil nekiriye ê tiştê ku heye jî wa dayê kê da heye mêrik bê çi jê bixwaze. Belê. Wettariqu ssanî, terîqa didiya, Terdu qewleyil hîbetî, her du qewlê hîbê carî dibin di çi de? Di vir de. Di îbrayê de jî. Yanî ya wê bedelê bide ya wê ew kê bike. Bedelû kullî û temam be. Bedelû kullî ê bide. Ya nîsfê. Û we nîsfû jê bide. Belê. Eger ku nîvî be Ew ê nîvî bide, ji xwe nîvî daye mêrik, ew ê rubiha temamî jî bide. Belê. We îttefeqe musbituhuma, musbitê van her du qewla, ala enne zahire adem-ur-rucuî. Ew e ku mêrik li jinikê venagere, da jinik tev daye ê çi jê bixwaze? Hela ji ku bîgî? Wesekete Rafiî an tercîhî wahidin min et-terîqeynî, Ji her du terîqa tercîha yekî nekiriye, Apo Rafî. We îbaretu-r-rewdetî kel-mînhacî, Îbarê rewdê jî wekî ê mînhacê ye, qarişe. Weleyse lîweliyîn Efwun an sidaqin alel cedîd. Weliyê jinikê nikare mêrik bide efûkirinê ji sîdaqê. Çimkî sîdaq heqê jinikê ye, ne heqê mêrikekî. Erê. Kesairî duyûnî lil mûleyetî. Lil mûliyetî, lil mûliyetî. Mûliyetî. Wekî deynê dinêka ê mûliyeyê. Ku meriv weliyê wî be. Ku meriv. Weliya weliyê wê ye. Kare deynê wê ji xelqê bide efûkirinê nikare. Nikare. Me. Wel qedîmu lil micbirî el efû ba'de telaq. Eger telaq çêbûbe weliyê micbir kare efû bike. Qabile duxûlî fî segîretîl aqîletî, di segîra aqîle de kare efû bike, bînaan ala ennehu'llezî ev welî ew tiştekî wisa ye biyedî uqdetun nîkahî, eqda nîkahê bi destê wî ye. Belê. Îca di ayetê kerîme de, di Quranê de behsa mehrê de, Îlla en ya'fûne ew ya'fuwellezî biyedî uqdetun nîkahî dibêje. He wala wisa ye. He? Îca ew biyedî uqdetun nîkahî ev ya kî ye ya ki efû dike? Ev biyedî uqdetun nîkahî li gorî vê derê bi Apo Şafiî ev ya bînan ala ennehu'llezî biyedî uqdetun nîkahî ew demekî welî ye halbukî ne wisa ye. Ve hemelehu'l cedîd alel zewcî ye'fû an nisfihî. Yanî ku qebla duxûl me mirik biwa vê mehrê daye ev tiştê ku min daye pê jinik pê şikiyaye ez wî tiştê ku min daye kî ez jê nasî. Ew xweşa. Belê bes. Îlla en ye'fûne ew ye'fûwellezî biyedî uqdetun nîkahî ku mêrk. Ê bes ez zana. Bes e ma xweş.